Êvar baş temaşevanê Rojava TV. Hate ragandin ku agir bi zeviyên çandiniyê yên navçeya Tilbrak ya herêma Cizîrê ket û tîmên agirkujê ev agir kontrol kirin. Li gorî agahiyan îro ji tîmên agirkujê yên navçeya Tilbrak ya girêdayî kantona Qamişlo bi hevkariya şêniyan dikarîbûn agirê bi zeviyên çandiniyê yên gundê Xirbet Ez-Zahir kontrol bikin ku di encama wî agirî de Nêzî 60 donim zeviyên cih şewitîn. Herwiha tîmên agirkujê agirê bi zeviyên gundê Reşo yê girêdayî Tilibrakê vemirandin lê 100 donim ji zeviyên cih yên hemwelatiyê bi navê Cuma Remê şewitîn. Li gorî şêniyan sedema vî agirî kontakek kehrebê bû. Li aliyekî din artêşa Tirk a dagirker û çeteyên Ceyşil Wetanî ev çar roj in zeviyên çandiniyê yên Rojava û Bakurê Til Temrê dişewitînin. Li gorî agahiyên ajansa ANHA'yê duh dagirkeriya Tirk û çeteyên wê agir bi zeviyên gundê Menacîr, Ehras, Leylan û Dibis yên gundewarê Til Temrê û Serêkaniyê xistin. Li gorî çavkaniyên herêmî derdora 15 donim zeviyên ceh û genim yên wan herêman hatine şewitandin. Di mijareke din de Hevserokê Desteya Karê Hundirîn yê Herêma Cizîrê Kenan Berekat bang li her kesî dike ku pabendiyê bi biryarên Desteya Hundirîn di rojên cejnê de bikin da ku her kes di nava aramiyê de cejna xwe pîroz bikin. Her wiha Berekat dibêje ku çi kesên ku van biryaran binpê bikin ew ê rastî cezayê werin. Yanî em ji wek desteya hundirîn yek ji destên Rêveberiya Xweser em cejna hemû gelê xwe pîroz dikin bi hatina cejna Remezanê. Bêguman jî weke bi rengekî xwe yê îhtiyadî, bi rengekî xwe yê em bijin biryar ji hêzên ewlehiya hundir ya Bakur û Rojhilatê Sûriye ji bo parastina gelê me di rojên cejnê de biryar diketin. Sereke ji wa biryara jî ji xwe Ew biryarê ku ji bo çolhatina kesayetên ku şofêrtiya matora evê ku ser matora tajon in ev çûnhatin jî ê bisekinin yanî roja sêşemê îro weke roja sêşemê 19 meha pênca 2020 ev yekemîn e a di dowa ji bo biryara di dowa jî çûnhatin ji bo ev meselê şahînatên awerta yanî nêvî û ê mezin. Ev çûn hatin jî û a sarîcê mazotê jî yê naftê jî ewna çûn hatinê nebin di roja pêşemê yekê şev yekê şev roja pêşemê ev ê dest pê bikê ew jî çûn hatinê sekinî bin her wiha jî birî naveroka biryarê de em bêjin ji bo şixulandina sîlah newê kirin yanî em bêjin kesayetên em bêjin sivîl bin yê ewlehiyê bin yê leşkerî bin Gereka ev sîlah newê şixulandin, sîlahên em bêjin cem wana ye, gereka newê şixulandin. Yanî di vê mijarê de jî divê her kes pêk bênê û kesê pêk nênê jî biryarê di heqê wa de wek zagonên sîlah jî li hember wana biryarê standin. Ev yeka û ji bo çûnhatinê jî yanî mator bin wela tirimbêl bin jî di heqê wa de jî icraatê standin ku iltizam pê nekin. Yanî ev ê berdewam bike heta 26ê meha vê mehê. Niha ji bo tevgera rewşê tevger yê xwertir bibe yanî yê bi îtîbar cejnên gotî olî di van roja tevgera çûnhatina milet yê hebe. Yanî sibê mesela em bijin heya heftê şev weka biryara ku hatî berê hatî standin û çûnhatin yê ne qedexe bê nabêna bajara de nabêna gund û bajara de ji bo cejna eydê bê çûnhatin tirimbêlên sivîl wana. Em e icraatê me ê bêhtir asê bin ji bo teftîşê ji bo kesayeta ji bo nasnamê wana ji bo em bijin li her derî de Hêzên ewlehiyê ê mesela bijîn ê trafîkê hêzên me taybet nava asayîşê de ev hemû tevgerê de bin ku ev rojê werê jî bi rengekî aramî bi rengekî em bijin bê pirsgirêk derbas bibe. Îroj di danê nîvro de agir bi mala welatiyê bi navê Mihemed Elî Beg ket. Ew agir jî ji encama kontakekê bû ku têlên kehrebeyê li malê gihane hev û agir bi malê ket. Şaredariya navçeya Amûdê bi alîkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi hawara wê malê de çû û agir vemirandin. Wê malbatê tenê ziyanên madî dîtin û çar odeyê wan tevlî kel û pelên tê de şewitîn. Hêjayî gotinê ye ku Mihemed Elî Beg bazirganiya terektora dikir û belgeyên hejmareke terektorên xelkê di nava agir de şewitîn. Nîro bû nîro. Dara mî ser xênî dikeve ez çûm ez çûm ser wî xanîm dara xwe çêkir safa hatim agir çêkir. Min dî bêhna agir tê. Heya min dî bêhna agir tê ez heya zîvirîm heya ez daketim min nema karî bû çawa min min kir hewa. Min kir hewa min kir nekir min dî agir bi hundir dê bidê. Min got ez herim. Ez çûm ser bêxwediyê dar dîsa ketim. Yadê ziyanê gol we hatine çi di hundirê mala te de bû? Mala min hemû tiştê de bû. Nima nima tê hesaba. Nikam bihesibînim. Ewraqê zilamê min bi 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 100 milyonî ye. Ewraqê traktora û ê derasa û ê ê ê ê trembêla û ji xeyrî xiradê me û perê me û zêrê me giş çû. Giş şewitîn? Erê walla. Walla giş Mala min xerab bû. Yadê çend xurfe şewitîn? Çi çû qedera Xwedê bû mama qedera Xwedê bû kahreba pê Bera tu sax bi tu zilamê xwe sax. Ewraq tenê wellahî ewraqê 50 traktorî çûn. Zêdetir bi şerefa me. Yani ana îro her ewraqê traktorê me 2 milyon e. Yani 50 ser 50 rey wallah. Sicilatê me nê ewraqa ê 400 traktorî dundir de bû. Ê destîrada em Almanya û ê vê de. Ew jî wek talana heval talan bû li serê kanî û li Kobanî wek wana. Elhamdulillah. Çend xurfe we şewitîn? Çi? Çend xurfe şewitîn? Çi? Çi? Giş çû, giş çû. Çar çi? Çend oda bû? Oda, oda ba xuyan ba me yek, di do, si, sê, çar. Eva ya negihayê agir. Çar ode şewitîn. Ode û xirat çi çû ne qîmet bû. Bes mişkile a ewraqayê naewidin. Em û xelkê em ê çilo bikin ji hev. Êg ewraqê wan li ba me ne. Ewraqê traktora. Elhamdulillah dîsa elhamdulillah. Çi dibe bela bibe. Belê hêzên Sûriyeya Demokratîk roja Yekşemê bi piştevaniya hêzên Hevpeymaniya Navdewletî hejmarek endam û serçeteyên şaneyên razayî yên DAIŞ'ê girtin. Çavkaniyekî leşkerî ji ajansa North Press re ragihand ku di operasyona hevbeş de ya Qesedê û hêzên Hevpeymana Navdewletî ku li rojhilatî Dêra Zorê hat lidarxistin de gelek endam û serçeteyên şaneyên razayî yên DAIŞ'ê hatin girtin. Her wiha gelek çek, alavên leşkerî li gel wan hatin dîtin. Tê zanîn ku di dema dawî de li gundewarê Dêra Zorê tevgera şaneyên razayî yên DAIŞ'ê pir zêde bûye.